Ez ê ya din ji te bipirsim. Kurd dibêje bêbextiya daye ser çiya. Ev çi ye? Keko wataya wê tê go go derew û bêbextî riyê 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 hatûçûnê tune ye. Yanî ne otostrad û ziftkirî ye. Riya bêbextiyê ne otostrad û yanî riya hatûçûnê tune ye. Ne otostrad û ne ziftkirî ye. Yanî yanî çawa nû tu bêbextî timîn timîn bêbextî hidûd sînor jêr tune ye. Ew bi xwe tiştekî ne ne durist e û û yasayî ye. Ji bo ji bo vê vê yekê sînor jî jêr tune ye. Yanî bêbextî wexta ne qanûnî û ne ne meselen rê jêr lazim û ne otostrad jêr lazim e fe rê jêr vekiriye. Yanî çiya jî jêr vekiriye. Yanî bi serê çiya jî dikeve dimeşe. Bes wexta ku tu tu gotinê xwe biwezinîn û tiştê rast bibêje ew ê ew ê ille hidûdek sînorek jêr hebî yanî. û yanî bi rastî û mixabin yanî mixabin miletê Kurd bi bi tevayî û û yê Rojhilata Navîn bi bi tevayî ew jî guhek tenê guhek tenê bi bi rastiyê gudarî dikin lê deh guha didin ber ber gotinê ê bêbextiyê û derewa. Yani em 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 li derewa gudarî dikin bi bi deh guha û bi guhekî em didin rastiyê. Ji bo vî awî dibêjin bêbextî dayî serê çiya yanî tu sînor jêr tune ye. Tu riya hatûçûn jêr ne lazim e, ziftkirin jêr ne lazim. Ew hema bêbextiya xwe bavêje û bifirîn û ji xwe berî herin. Yanî Tu gotinekê dibêjî tu şek ew gotina tu şekîr dibêjî deriş ê dir ê di dar dibêjî tişkî lê zêde dike ew yê din sê dike sê gotin hema wilo li hevdû zêde dibe. Sînor jêr tune ye. Belê. Û û wek penda te dibêjî di di serê çiya ye.